Li Kobanê du keçên biçûk 15 salî ku dotmamên hevin ji bo eskeriyê hatine birin. Malbatên wan jî bi riya Rûdawê daxwaza vegerandina keçên xwe dikin. Yek ji wan navê wê Arya ye ya din jî navê wê Rozgîn e. Muhammed Xelîl bavê Arya û apê Rozgîn Adil Xelîl ji Rûdawê re got, keça wî Arya bi serdan ji Minbicê ku mala wî li wir e, çûbû mala apê xwe li gundê Qeremezlê yê Kobanî. Roja 19 vê mehê Arya û keça apê xwe Rozgîn xwestine ji gundê Helincê yan jî ji gundê Helincê biçin Kobanê biçin gundê Helincê li ser rê ji aliyê seyterê seyterê ve hatine girtin, asayîşê ew birine. Ji wê demê ve jî nediyar in. Bavê Arya got, wan ji bo vegerandina keçên xwe serdana hemû saziyên Rêveberiya Xweser kirine, lê heta niha keçên wan serbest nehatine berdan. Ji Kobanê Mihemed Xelîl bavê Arya û apê Rozgîn li gel min e. Mihemed bi xêr hatî dixwazim hinekî bêhtir bizanibim keça te û biraziya te çima hatine girtin, li ku hatine girtin, çawa hatine girtin, çima heta niha serbest nehatine berdan. Kê ew birine? Telîn kekê dil bixwîn, ser çavan, ser seran, şiqin, îrhetî. Ez diya zarokê xwe dibime Şamê, nisax e, nixweş e, dibim ciratan dibim. Min keçika xwe şande mala birayê xwe li Kobanê gundî Qeremezrê. Ê keçika min jî roja înê nozdehî mehê heştan ji gund derketine sibê saet şeş ê werine mala xaltiya xwe li Helincê. Meşiyane bi meşê hatine, gihîştine Hacizî Helincê ye. Hacizî Helincê jî ewna makînakê kirine birine cî esayîşê. Aha. De eyekek dil bixwîn. Çûne cî asayîşê. Hûn çûne cî asayîşê. Hûn çûne cem asayîşê. Kek dil bixwîn. Em ji Mimicê ve rê ketin birayê min xebere min kir. Got ke çi kişte natine tine ne, em ji Mimicê rê ketin hatin, em hatine Hacizî Helincê me got we ti zarok li vir nedî, got du keçike li vê derê bû me her keçikî şandine esayîşê. Aha. Erê. Em em bi rê ketin çûne esayîşê Kobanê me ji wan re got ti zarî natine cem we du keçik in, ji me re got kesek natî cem me ye. Em em ji wir bi rê ketin çûne Cî şorişgeran yê Şebîbê me ji wan re gotin ti zarokê me natine cem we, got na kesek ba me tine ne, ba zarokên tê herî ji rêxistinê pirs kiye. Teyê me got rêxistin li kê derê em herin ji kê rê pirs bikin, û hikûmata me ne, îdara me ne, ba zarokina ku de çûn. Ino haciz bi xwe dibêjê yanî esayîş bi xwe dibêjê me şandî cî esayîşê li Kobanê ye. Ba zarokana ku de çûn ji me re aşkere bikin. Elmuhim kekê Dilbixwîn wê rê me tiştek fehm nekir. Bûrî ra dînê em vegeriyan çûn dîsa. Em darine kîjan sazî, sazî gişkî dibê ne li cem ê li ba rêxistinê. Teyib em dibê ji me re aşkere bikin va zarokê me ku de çûn hikûmata me ne. Em darine kîjan saziyê me diqehe ew dikin, diqewitînin. Lê em kê berî xwe bi ku de kin? Va keçikana ku de çûn biçûk in. Va keçikana sefê nihan in dixwîn ne. Teyib ji me re bêlî bikin ku kurim dîsa zirar nakê. Me heta niha tiştek fehm nekiriye. Aha, heta niha hûn nizanin keçên we li ku derê ne. Lê 100% hûn dizanin asayîşê ew birine. Li qet qet hevalên wan dema ku ew hatin girtin kesek bi wan re hebûn dema ku diçûne Helincê? Asayîşê ez vegeriyam hatime ba Hacizî Helincê. Erê. Hacizî Helincê ji min re got erê qebûl kir ku wan teslîm. Asayîşê ye, asayîşê jin. A asayîşa jinê biriye. Erê, me hat em dîsa vegerêne haciz me got ji me re kemîran vekin. Got kemîrê me betarî mê mirîne, kemîra li ba me tune ne, me got na me şêwist. Got kemîra re me ne mekin, em binê wa bi kîjan makînê medenî. Got makînake van bê lonî xwe yê gewr bîye, me pê şandiye teyîb em reqemê wê tiştî wê zanibin û em her ji wî mêrkî pirs kin. Va zarina teslîme esayîşê bûne. Teyîb va zarina ku de çû va keçkana? Ciwanên şoreşger hûn çûne cem ciwanên şoreşger dibêjin ne li cem me ye. Hûn çûne cem îdara zatî cem. Li wê derê mektebek heye Mihemed mektebek heye ji bo parastina mafên zarokan. Hûn çûne wê mektebê? Em çûne saziyan gişkî kekê din bixwin. Aha. Me ciya kîwanî di kîja quncî de em çûnê kî gişkiyan em qewitandin dibê ne li cemê ye. Teyib lê em ku diherin? Em ji kê rê pirs kin? Ez dîsa vegeriyame cî haciz li Helincê. Em hatine ba wana xêr kemîrê ji me re vekin, ewna jî dibê kemîrê me xirabene venakin ji me re. Yanî wan bi xwe jî ji me re got me çû teslîm esayîşê kir. Ma kamîra çawa kamîra eger xerabe be kamîra wê demê çima li wê derê hene kamîra ku neşixulê li li wan deran çi dike yanî? Ê hûn ê çi bikin? Kamîra hene cem hac din gişkî hene zanî em barê telefon û yê min jî zarokê min yanî dê zarê min xweş e ez hacetî vê keçikê me zanî bo keçiko tenê li boye xizmetê dike ku em her cirakê dibin tên Eno dê xwe nikanê biherikê yanî bi avekê tiştekî nanekî jî re çêdike yanî em bi hacet in yanî heta ê birayê min jî biçûk e yanî keşkê xwe biçûk e hîn zanî yanî hîn sebê niha yanî emrê xwe 15 sal nebûne jî yanî teyib em her ji kîjan cihetê pirs kin va zarokana xwe de çûn. Niyeta we çi ye? Hûn ê çi bikin? Yani Walla em dixwazin zarokê xwe bînin ji me re aşkere bikin tîha tîhane ku ê bi vî tiştî ew zanî em dixwazin ji me re aşkere bikin ku va zarokê me li kê derê ne. Em dixwazin zarê me vegerin xwendinê xwe kemil bikin yanî va yê dinê arî em dixwazin xizmetî dê xwe kê li em ji wê pê ve tune ne kesek em dixwazin va zarokê me vegerin. Tenê wê xizmeta dayika xwe dikir Arya keça te. Erê wela ji wê pê ve tune ne kek dilxwîn. De hêvî dikim vegerin bi rastî jî yanî em her demê dibêjin vegerandin yanî rêveberiya xweser in, ciwanên şoreşger in, kî ne Qesedê ye, Hesedê ye gelek keç vegerandin yanî gelek keç dibêjim zarok çi xort çi keç vegerandin emr 15 salî 15 salî nabe bibe esker li tu dinyayê qebûl nabe. Rêveberiya xweser jî îmze kirî, Qesedê jî îmze kirî ku ew zarokan nabin eskerî kê birine îcarê kê birine Pêwîst e zarokên we vegerînin. Hem Arya vegerînin hem Rozgînê vegerînin. 15 salî ne. 15 salî tenê cihekî wê heye. Biçe xwendina xwe berdewam bike. Ti cihekî din tune. Banga te ya dawî çi ye birayê Mihemed? Gotina te ya dawî. Banga min e dawî ku va zarokê wanî negrin kekê dil bixwîn. Bira xwendinê xwe gişkî kemil bikin, zarok heram e yanî ku herin ewê rakin şûnê silehê rakin bira qelemê rakin. De hêvî dikim Ino em îro hacetî ilm bi hacetî qelemê ne yanî. Qelem berî silehê ye. Em dixwazin va zarokanan nebin va zarokê wan ê biçûk dilê dî û bavan neşewitînin. Em dixwazin va zarokê me nebin û em yanî temenî jî dikin ku va zarê me vegerin yanî. Pêkevin, pêkevin, pêkevin. Meselen Kobanê kesekî cewaba wan neda, biçin Qamîşlê, biçin Hesekê, xwe bigihînin berpirsên herî bilind û hêvî dikim zarokên we vegerînin. Hem keça te Aryan hem jî birazê te Rozgîn Mihemed Xelîl ji Kobanê bi min re bûyî. Gelekî spas. Serço. Rêkxistina Sûriyên ji bo rastî û dadmendiyê di nûtirîn raporta xwe de dibêje, ji destpêka vê salê 2022 ve heta dawiya meha Hezêranê 29 zarok ji bo eskeriyê hatine birin, hejmara zarokên keç ji yên kur zêdetir e. Li gorî wê rêkxistinê di sala derbasbûyî de 24 zarok li navçeyên Rêveberiya Xweser ji bo eskeriyê hatibûne birin, 14 keç û 10 kur bûn. Tenê di şeş mehên yekem yên îsal de 29 zarok hatine birin, 16 keç û 13 kur in. Di meha yekê de jî zarokeke 15 salî hatiye birin, ew jî ji Kobanê ye. Di meha Şibatê meha duyem de jî zarokekî 15 salî ji Hesekê hatiye birin. Di meha Adarê de heşt zarok hatine birin, pênc ji wan ji Kobanê ne, sê ji Şêx Meqsûda Heleb in, pênc keç û sê kur bûn. Di meha Nîsanê de jî pênc zarok hatine birin, sê ji wan Şêx Meqsûd û yên din jî ji herêma Şeheba bûn, sê keç bûn, kurek. Di meha Gulanê de meha pêncan pênc zarok ji bo eskeriyê hatine birin, hemû keç bûne, sê ji Qamişlo, yek ji Dêrikê, yek jî Şehaba bûye. Di meha Hezêranê de deh zarok hatine birin, heşt kur û du keç in, pênc ji Şêx Meqsûd, yek ji Qamişlo û yek jî ji Kobanê.